Merheba ji we re gelê beşdar û guhdarê min hêja. Dîsa ji we re dibêjim bi tenduristî, bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî bimînin înşallah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Tenduristiya we tim û tim li cih bî. Guhdarên hêja. Di qurçika tenduristiyê de îro di heqê zik de zê tişt nabêjim. Însan hene wilo zikê we hişk dibin. Rehet destava xwe nagirin. Destava wa di zikê wa de hişk dibî. Xaz bi wa re çê dibî û li aciz dibin. Rehet rehet destava xwe mezin nakin. Dibî xirxira ûrê wana û dixwazin baş ber wa herî ûrê wa hişk dibî û li ho jî li gelek însana tê. Ev exleb ji xwarinê li însana tê wilo û bi vexwarina qola jî wilo li însana dikî. Qola û tiştê xasilê. Tiştê xasilê hewza xwe jê bikin. Bi giranî jî hewza xwe ji qola bikin. Qola felaketek e. Belê. Lê ji bonî ku zikê însan nerm bibî, însan rehet destava xwe bigirî çi pêwîst e? Yanî herî tuwaletê xwe vala bikî bêhna wî derkevî. Bêhna wî derkevî, rehet bibî û giranî jî êvara bê ser cihê xwe xewke xweş bikî. Çi pêwîst e? Yek. Şîrê meha û şîrê deva. Wextê te vexwar, ûrê te nerm dikî, roviyê te dişixulênî, tiştê ku di nava te de hebî tavêjî xwarê. Ew yek. Xwê jî kê, ema hindikê. Bikine nav fincanek av û vexwin, wê dîsa zikê wa nerm bî, rovê we jî wê nerm bî. Hûn karin halo jî bikin, biva her du tilê xwe rajin tiştekî hindik xwê û li bavêjin devê xwe dîsa wê Roviyê we şixulin wê nava we û rê we wê nerm bî. Şîrê çêlekê jî. Şîrê çêlekê wextê ku hûn îshal bin vexwin dîsa wê sekinênî. Ku hûn qez bin vexwin wê we îshal kî. Ji teref Rebbê Alemê ve ye yanî Xwedê Teala gotiye Fîhî şîfaun we rehmetun. Di şîrê çêlekê de şîfa û rehmet heye. Belê. Şîrê bizina jî wilo ye. Ûrê we hişk bû, we rehet destava xwe nekir. Şîrê bizina jî vexwin û nê rehet bin. Ji xeynî wê çî dî Şeker geyayê şekir geyayê şekir şeker pincarî wextê hûn bixwin wê çi bî hem wê zikê we nerm bî tişkî wê dî jî heya riya îdrarê jî divekî û nê rehet mîza xwe jî kin. Te dî hinek wilo hem zikê wa hişkî bî hem qebzoy dibin û hem mîza wa jî rehet nayê. Wê çaxê hûn ê çi kin? Şeker pancarî bixwin. Giyayê şekir. Belê. Ji xeyrî wê na guhdarên hêja çî dî lazim a? Şekir. Şekir bikine nava vê û vexwin wê çi bî? Wê rovê we şixulênî, wê zikê we nerm kî, şekir. Bi giranî jî ew şekir newilo heya, şekir newilo gurover e, qula sor e. Ha ku hûn karibin wî şekirî vêca bikine nav avê, bihelênin û vexwin, wê hê bêhtir roviyê we rehet bî, wê nava we rehet bî, wê zikê we jî nerm bî. Guhdarên hêja dendikê pemboa hena. Dendikê pambuwa. Ew jî kê ji û zikra ji nermkirina zikra gelekî baş e. Hebê wana wilo şîrka wana û dikin ê şîrkê wa jî heye li eczana difiroşin û nikarin şîrkê wa jî yaxa wa jî heye ew jî kê zikê însan nerm dikî roviya diedilênî dihêlî ku rovî bişuxulin. Ji xeynî wêna çî dîtiranê semidet minel birrî. Çi dibêjin ya wilo dikine nav kutilka weke hûrika sor e. Çi bû navê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Aynı zamanda e irmik irmik elime biborin e irmik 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 jî kê irmikê jî bixwin helawa wê bixwin wilo xav jî nîv kevçî çayê bixwin irmik irmik erdê girî qelandiya ew jî zikê însan nerm dikî roviya şixulênî belê pîvaz jî wilo. Pîvazê jî bixwe. Pîvaz jî ew jî ûr nerm dikî û roviya diedilênî û xwarinê serifênî. Pîvaz. Beriya niha di heqê pîvazê de me gelek tişt gotin. Seraser me vîdyo gelek vîdyo me parve kirin. Feyde pîvazê gelek in. Vêca ji wana yek jê jî kê ji zikê însana re jî baş e, ji roviya re jî baş e. Ji roviya re jî baş e. Pîvaz xav jî bî û kelandî jî bî, biraştî jî bî. Bes ez ê sirkê dime wan. Pîvaza biraştî ku we kimyon lê kir, ji zilama re zilama har dikî. Pîvaza biraştî hûn kimyonê lê kin, hûn ê bine beran. Zilama re ha. Bine. Ji xeynî wê çî dîtiranê baş e ji bo nî nermkirina ûr go ûr nerm bibî, bişixulî, rovî bişixulin, însan rehet destava xwe bigirî, hecîrê hişk. Hecîrê hişkê fêdê wê gelek in. Mesela ji kezebê re, ji qansêrê re, ji kezeba reş re bi giranî hecîr û gwîz bo bi hevdû re xwarin Kezeba reş gelkî paqij dikî, dostê kezebê ye, ji kezebê gelkî hez dikî û roviya jî şixulênî hîna vê yekî jew dikî însan rehet jî tareta xwe dikî. Belê. Belê. Ji xeynî wê nacîkê goştê bi bes, goştê bi bes. Bixwin dîsa wê ûrê we nerm kî, wê îshala we çêbî, wê roviyê we şixulî. Belê. Ama ne zêde bixwin, hindik. Belê. Ji xeyrî wê çî dî lazim a? Sîr. Kura ma çi di vê sîrê de heye û çi nîna? Çi tê de heye û çi nîna? Çi heye çi nîna? Yani sîra dermanê hemû birîna ye. Belê. Sîrê jî hûn xav bixwin, hûn bikelênin, hûn bikutin, bi çi hawî hûn dixwin bixwin, zanê hem nexweşiya diparêzî, edabê dûr dikî, mena edabê dikî, edab hebî di wicûdê de ziwa dikî û ji xenî wêna jî kê, zanê zikê însan jî nerm dikî û însan rehet destava xwe digirî. Anason Anason Anasonê jî kê bikelênin tevlî hingir bikin a roviya diedilênî roviya tikê heraketê weke çi weke yaxa Got ev yaxa qenc qola çi dibêjin çi ye navê min ji bîra kiriye got birine motora ew yaxa ke wilo heye qesrol çi dibêjin eyn weke wêna rovî. Ev ya xurt dikî. Belê. Ji xeynî wêna çî dî? Ji bonî nermkirina roviya behîv. Behîv jî fêdê wê gelek hene. Bi giranî ji kuxikê re, ji sîngê re. Ê ku gazincê wî sînga wî hebî bera behîva bixwîn. Di dinyayê de ji sîngê re tiştik ji behîvê dermantir tune ye. Ez vê ji we re bêjim. Ema wextê zikê we biêşî, hişk bibî, binepixin filan kes ez bê çû lê bê wela zikê min bûye weke kerik. Zikê we bû weke kerik hinek behîv bixwin. Ne zêde wilo bi qasî kevçikî wilo bixwin û nê fêdeke mezin jê bibînin. A ji xeynî wê çî dî baş e? Tirî. Tirî. Hele tiriyê reş nexasim gon tebû sîsika û sîsika bikeritênin. Oo. Dostê kezebê ye, roviya ye, dostê gurçikê ye, dostê zirava ma ne dostê çi ye? Rayê mî jî hemû çika divekî. Ew sîskê wê niha, sîskê wê. Sîskê wê de mucîzê ecêb hene. Belê. Bezelya. Bezelya. Ma yaxud şoqil. Şoqilê hişk, baqla. An bên şoqil, bi tirkî dibê baqla. Hûr kin, hûr kin û bikine nav avê û şekirî bavêjine navê qena xweş bibî û û vexwin. Vexwin min ê ma wê kî we girî. Ma wê kî we girî. Di heydê bi xêr û xweşî bimênin û bi tenduristî bimênin. Tenduristiya we li cih bî. Xwedê we hewceyê textora nekî bi xatirê we.